Bi nîsbet kombîna sibeyî Taban me temenna dikir ku Kurd bi yek deng çûbûye Bexda li wêrê jî bi îtîfaq ser hemû tişta kiribûye bes diyar e biraderên partî ew mewzû qebûl nebû û wan mureşehê xwe dane. Me jî got eger muş eger hikûmet hikûmeta yanî em dawayî muşarekê bikeyn li Bexdatê biya em li hemî ciya li Kurdistanê jî dawa bikeyn. Li Bexda me 63 64 parlemanê tey eger hat û her qerarek wa bivêtin Biborînin dê borînin. Belê me divêtin li wêrê û belê we bît bes li Kurdistanê we nebît. Axir cî çi maqûl e. Ev e yek. Ya duê me wextê xwe ke îsrar kir ser mesela Serokkomarê ew jî ew e bû ku hemû comget hikûmeta herêmê destê partî de ne. Ê baş e eger em şerîk in di hikûmetê de bo em jî bila Reîs Cumhurî Reîs Cumhurî yekêtî bîtin û li Bexda bîtin ferq jî naket bo hemiya wekî yek e. Ya duyê mesela nîsab, nîsabê ewî dî. Ew bi erebî dibêjine thulthul muattel. Ez tesewirê dikim sibe jî her wekî roja bît. Her wekî rojê dî bît û we neşên bigine hîç netîce û neşên nîsabê jî temam ken û kombînî jî nayête kirin. Ser vê mewzû'ê ew jî sebeb evê ye Hemî ew ew cemaetê îtar ya xwe tewîdî divêtin hikûmeteke muş wetenî çêken, wehde wetenî wekî hemî carê, wekî wetê Iraq çê bûye li 2003 ta nûka hikûmet wesa bûye. Ema ge tevêtin nûke qalibekî dî danê ew jî ew bîtin hikûmetê exlebîye, hikûmeta zorîne ez tesewirê nakim nacih bibîtin û netîceyê wî jî dê gelek xirab bîtin heta sibe eger ew şiyan nîsab temam kir û hikûmetî ji dane bes herba ehlî dê li Iraqê dest pê biketin. Ev e tesewira min e û hîvîdarên ev e çênebîtin çunku wextê her tiştek çêbîtin bo me hemiya wekî yek e nek bêjîn wela dê li Iraqê şer çêbît bes li Kurdistanê çênabît bilekis li hemî ciya dê çêbît.